Ew kiryarekî kirêt bû, rastî kiryarekî kirêt e. Heger em diyalogê de bin ne diyalogê de bin kiryareke xirab e. Bi hemî pîvana. Daxuyaniya Qesedê daxuyanî baş e lê em ne daxuyaniya tenê dixwazin. Em dixwazin karin hebin û dixwazin sizakî li ser van xelka hebin. Carekî dî ev tiştê he dubare nebin. Ev diyalog berdewam bibe giva ev yek ji xalê baweriyê bû. Vekirina ofîsa ev mesela baweriyê gelkî dişkîne û me vedigerîn nuqta sifir. Mesela ku piştî du saeta wê bên îca paqij bikin, paqijkirina wê dibêje îxfa el cerîme. Cerîme tê veşartin ew ji cerîme meztir e bêje. Ew xerabî de me tu qencî ew wê re nedîtiye ku ino hatine paqij kirine. Yani ê ku tiştek kiryarekî kirê dike ewilî esasê wê diselihîne nîka tê paqij dike yan kî paqij bike hingî ne mişkil e. Mesela paqijkirina wê veşartina cerîmê ye, ev ya ji cerîmê meztir e û xerabtir e.